Koçberên Efrînî yên li Kantona Reqa bi daxuyaniyeke salvegera şeşan a destpêkirina êrîşên li dijî Efrînê şermezar kirin û bang li civaka navneteweyî kirin ku li hemberî sûcên Tirkiyê ji bêdengiya xwe derkevin. Koçberan di daxuyaniya xwe de diyar kirin ku piştî şeş salan ji êrîş û dagirkirina Efrînê heta niha Efrîn tevî welatî, xweza û axa xwe rastî sûc û kiryarên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê tê. Her wiha koçberan gotin, Efrîn ku navenda hembêzkirina pêkhateyan bû û bi felsefeya neteweya demokratîk jin xwedî li nasnameya xwe derket, îroj li Efrînê tê kuştin, tecawizkirin û revandin. Koçberên Efrînî yên li kantona Reqqa di daxuyaniya xwe de salvegera şeşan a destpêkirina êrîşên li dijî Efrînê şermezar kirin û bang li civaka navneteweyî kirin ku li hemberî sûcên Tirkiyê ji bêdengiya xwe derkevin û dagirkeriya li Efrînê bi dawî bikin. وديمقراطية الإدارة الذاتية التي تطلعت لمرحلة جديدة.